وەکو ناو لێ هاتی کرێن راپەری ناڤەگەرا خەلکی عەفرینێ بۆ سەر ماڵ و ملکێن وان ئەڤە دەمەکە دەست پێ کردیە و بەردەوام دکە و ڕۆژانە ماڵباتên دەربەدەرên عەفرینê ji kampên Şehba û Helebê û ji Libnanê vedigerin lêser mal û milkên xwe û li pêşiya astengiyên ku peyedê durist dike rawestin û zincîra tirsê dişkînin û dawî bi jiyana derbederiyê û dor ji xak û malên xwe tînin e. Li gorî zanyariyên bi dest Rêbas News ketî ji dema pêlavegera malbatên derbederên Efrînê dest pê kirî û taweke niha bêhtir ji 305 malbatî vegeriyane gund û bajarên xwe. Di vî derbarî de nivîskar û siyasetmedar Welîd Haj Ebdilqadir dema beşdariya wî di boltena Rêbas News de got ku wekû hêviyekî mezin em ji xelkê Efrînê dixwazin ku vegerin û xaka xwe biparêzin. Herûha got jî divê em wekû miletê Kurd bi giştî piştgiriya vegera xelkê Efrîniyên derbeder bikin da ku vegerin ser mal û milkên xwe. وەک هێڤیکش خەلکێ me ya Efrînê dikim ku vegerin xaka xwe û xaka xwe bi xwedana xwe biparêzin û xaka xwe nehêlin ji dest nehêlin ku darê wayê zeytûnê darê wayê hinara bexçeyê wan zeviyê wan bêne xirakirin ev yekiya diduê weke bi hêvîk xurtî jî ji hemî gelê Kurd û nebesî Kurdê me yê Sûriyayê her parça her yê Kurdistaniya tevî û piştgiriya xelkê Efrînê bikin û her ji ware doza vegerê bikin li ser xaka xwe û tevgera netewa Kurd jî ne belavok û bi peyva û bi weke çavpêketina bêhtir îro em pê zanin weke heger en kesê îro dewrekiya rolekiya wê heye di îtilafê de gerek ew jî di warê siyasî de û di warê leşkerî de jî yani ew bikin got ew fişara ku ev hêzên tund îro li ser xelkê gumayîn li ser xaka xwe an kesên got vedigerin yani bisekînin û bi rastî jî bi xurtî em tev jî ew kesên ku îro weke bêjin qaçaxçî ê ku pera ji wa distînin an astengiya dikin em tev jî wa bêxin bin mecherê de û bi rastî heta ji me bê em bi tundî wa gunehbar bikin çi tişta ku bê xwestin gerek em tev îro alîkar bin û divê ew vegerin ser xaka xwe. Ji dema raperîna vegera xelkê Efrînê dest pê kirî û taweke niha jî peyedê ya ku kampên derbederên Efrînê li Şehbayê kontrol dike dest pê propagandên li dijî vê raperînê kiriye û daxwaza rawestandina vegera malbatan biriya propagandên xwe bi bihaneya ku me tirsî li ser jiyana wan heye û hevdemî ku Banka Girintiyê û Selametiyê lê kesên vedigerin Efrînê dike û ji wan re dide diyarkirin koçarenivîsa wan revandine û kuştine. Di heman demê de jî zarokên derbederên Efrînê diravîne û herî dawî jî çekdarên peyedê zaroka bi navê Fatma Idrîs Nehsan ya temen 15 salî ji kampên Şehbayê revandin. Fatma Idrîs Nehsan ji dayîkbûya sala 2006 e ji gundê Qoçma yê gundewarê Efrînê û ji derbederên Efrînên li kampên Şehbayê dimînin. Ku Idrîs Nehsan bavê Fatma jî biriya kurte vîdyoyekî de behsa rewşa xwe û çîroka revandina keça xwe kir û tê de got ku keça wî Fatma piştî koçbarkirina dayîka wê ew xwîşk û birayên xwe xwedî dike û banga vegera keça xwe Fatma jî kir. إدريسم يقجمو على ترفع درون اجتماعات من الدوسيسية فايش قتك سيواد استمدانا قيزي من المازن مدعشيني تجمع بالكابل بمرايا وشاكر وقيزي من دشيشولي تارا دونينا بيد عشوندن هابولا هوت كل الموكيني دستي بروكي جندي چوچه گرتن دبرو خوچوچه بيرو بين برو قاوتن دبام خوکی خوب بند دبی بلو وارد دیکی واری بی دیکی گندی جی رحمتی بیا دیکی کش کتر برو بی واری آبینی همچین جمع اول جی خلما نوکر خودم اول خوکر نسل تل بداری سریمه زن نف خورما دبی یونه اون چه دکن بکرایونه دبی نال جمع دبی هدر جمع و جابه جمع تکی چبکی اول مزنون هذا قانون تواري سا شعبا بسكني سا شعبا پر خويناتك شدبت أول خيرات عندي سوى قانون وان شعبا هم قانون دان كم
بله عم بلقى زفودو بندارودو عم نزر مرنا ما أني خدوي قرشينو عم بقيسكي خد جبلی زاروکا بناوی فاطمه بدهان زاروکین دنین دربدرین عفرینی لکامپین شهبای شوالیه پیده و گروپین بسروا هاتنا رواندنو لشکر کرن. تاوی بانگین مالباتین وانین بردوام شبو وگر زاروکین وا لیتاوکن هاجی چارنویسا وان ندیاره.